Dema xweş be bînerên hêja îro çarê Sibat 2021 ji rojan roja pêşemê ye bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserî cîhanê rodan em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Li bajarê Sîrt yê Lîbyayê bi armanca nîqaşkirina mekanîzmaya pêkanîna encamên civîna Cenevê û derketina çeteyan û hêzên biyanî ji Lîbyayê civîna duyemîn a Komîteya Leşkerî ya Hevbeş li dar dikeve. Hemwextî lidarxistina civînên têkildarî hilbijartinên Lîbyayê li Cenevê, îro Komîteya Hevbeş ya Leşkerî civîna xwe ya duyemîn bi armanca nîqaşkirina mekanîzmaya pêkanîna encamên civînên Cenevê û dosya derxistina çeteyan û hêzên biyanî ji welat li dar dixe. Di sê rojên bê de dê Odeya Ewlekariyê ya Hevbeş di nava serferberiyê de be da ku civîn ku li wir jî li dar bikeve biparêzin. Lihevkirina ku 23 Cotmeha 2020 an di navbera aliyên Lîbyayê de hatibû îmzakirin li ser erdê pêk nehat, ji ber wê artêşa Lîbyayê dewleta Tirkiyê tawanbar kir ku ew pêkanîna lihevkirinê asteng dike. Li Libya ku ji sala 2011 an ve şer lê dest pê kir û ranewestiyaye, di pêkanîna çareseriya siyasî de gav êdî yên bi awayekê berbiçav têne avêtin. Yek ji van gavan jî ji bo hilbijartina welat ya ku wê di 24 ê Kanûna 2021 an de pêk were hatiye destpêkirin û li hemberî vê yekê jî ji bo destpêkê hikûmeteke demkî wê were avakirin. Ji bo vê yekê çar roj in li paytexta Swîsre Cenevê Forma Danûstandinên Siyasî ya Lîbî bi serkêşiya Neteweyên Yekbûyî dicive, lê hinek welat ji bo berjewendiyên xwe yên li herêmê biparêzin, di gurkirina şer de bi israr in. Dewleta Tirkiyê ya cihê xwe li Lîbya ya dagirkirî berfireh dike, çeteyên xwe jî perwerde dike. Wezareta Parastinê ya Tirkiyê wêneyê perwerdeyê ji bo çeteyên xwe yên li Lîbyayê ku dide li ser malpera Twitterê weşand. Wezaretê got, Perwerdeya me ya ji bo hêzên leşkerî ya Lîbyayê didome. Ev perwerde di aliyê çavkaniyên oksîjenê, keştiyên beravê û perwerdeya parastina rewa de pêk hatiye. Çarenûsa danûstandinê di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de ji her demê zêdetir di nava nepeniyê de ye. Herî kêm di serdama Serokê Berê yê Amerîkayê Donald Trump de helwesta li dijî Îranê diyar bû, lê niha bi rêveberiya nû ya Joe Biden re polîtîkayê nediyar ya li ser mijarê heye. Car tê her kes dibêje temam vegera li peymanê pêk hatiye, piştî wê bi daxuyaniyeke nû careke din mijar vedigere destpêka bûyerê. Di nava çapemeniyan de nûçeyên Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîka ji bo danûstandina bi Îranê re dixwaze avakirina tîmekê pêk tîne lê hîna ev nûçe di rojevê de berdevkê wezaretê got ger li peymanê vegerin jî cezayên li ser Îranê wê hema di carekê de neyên rakirin. Polîtîkaya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ya vegera li peymana bernameya nuklerî ya navbera Washington û Tehranê de ber bi qonaxeke nediyar ve diçe. Her çiqasî Serokê Berê yê Amerîkayê Donald Trump di helwesta xwe ya li ser peymanê de dihat rexnekirin jî lê ya heyî helwesteke zelal bû. Trump bi ti awayî nedibû alîgirê peyman û polîtîkayên bi Îranê re. Lê niha li ser desthilata welêt rêveberiya Joe Biden heye. Tişta ji polîtîkayên Biden jî tê xuyakirin qezenckirina demê ye. Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Ned Price di daxuyaniya çapemeniya rojane de îşaret bi peymana nuklerî ya navbera aliyan kir. Ned Price dîsa Tehran ji dûrketina welatê xwe ya ji peymanê destnîşan kir û got, Eger Îran li gorî şert û mercên peymanê tev bigere, wê Washington ji bo rakirina cezayên li ser Tehranê bi endamên kongre û hevalbendên xwe re rewşê binirxîne. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken jî ji nûnerê Îranê yê ku nû hatiye erkdarkirin Rob Malley xwest ku tîmekê ji bo danûstandinê bi Îranê re ava bike. Li gorî çavkaniyeke nêzî rêveberiyê, Blinken ji Malley xwestiye ku kesên hişktir têkildarî mijara Îranê bîne. Malley dest bi avakirina tîma nû kir. Tê gotin, ew ê stratejiyekê bi pêş bixe da ku têkiliyên bi Îranê re ji nû ve ava bike. Li gorî rayedarên Amerîkayê, Malley bi hempîşeyên xwe yên Ewropî, rayedarên Îsraîlî û dewletên Kendava Ereban re di nava têkiliyan de ye. Berxwedana xwendekarên Zanîngeha Boğaziçi ya Stenbolê ya li dijî qeyûmên Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan deng vedide. Wezareta Hundirîn ya Tirkiyeyê ragihand ku wan piraniya kesên binçav kirine serbest berdane. Neteweyên Yekbûyî û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bang li Enqereyê kir ku rêz ji mafê xwepêşandêran re bigire. Wezareta Derve ya Tirkiyeyê jî bertek nîşanî van daxuyaniyan da. Polîtîkeyên qeyûmê yên Serokkomarê Tirkiyê Erdogan di qada navnetewî de rastî bertekên tund tê. Piştî Erdogan xwest li zanîngehan jî qeyûman erkdar bike, rastî helwestên tund yên xwendevanan hat. 04.01.2021 tarihinden bu yana 38 ilimizde Alîkarê Wezîrê Hundirîn Îsmaîl Çatakli diyar kir ku di xwepêşandanên li 38 bajaran de 528 kes hatine binçavkirin. Ji van di do hatine girtin, 108 bi şertê kontrola edliyê bi giştî 498 kes serbest hatine berdan. Çatakli anî ziman ku hîna lêpirsîna 28 kesên li Stenbolê didome. Careke din ji bo ji polîtîkeyên xwe re rewabûnê çêbike, faşîzma AKP'ê îdîa kir ku kesên binçavkirî têkiliya wan bi rêxistinên terorê re heye. Lê vê yekê nikarî civaka navnetewî bide qane'kirin. Ev xwepêşandan piştî Serokkomarê Tirkiyê Erdogan, Profesor Doktor Melîh Bûlû weke rektorê Zanîngeha Bogazîçî diyar kir dest pê kiribû. Komseriya Bilind ya Mafê Mirovan ya Netewên Yekbûyî bang li hikûmetê kiribû ku yekser kesên hatine binçavkirin serbest berdin. Di peyama şermezariyê ya Washingtonê jî wiha hate gotin, Em xwepêşandanên aştiyane ji nêz ve dişopînin. Li ser girtina xwendevan û xwepêşandaran fikarên me hene. Piştî van helwestan Wezareta Derve ya Tirkiyê bi daxuyaniyekê bersiv da. Wezaretê helwesta xwendekarên zanîngehê weke binpêkirina maf nîşan da û tundiya polîsan jî rewa dît. Wezaretê got, Ne mafê tu welatekî ye ku destwerdanê li hundirê Tirkiyê bike. Li nava Tirkiyê muxalîfê jî ji ber bikaranîna tundiyê û tayînkirina qeyûm ji bo zanîngehê bertek nîşan dabû. Ev çar roj in li Myanmarê artêşa darbekar welat bi rê ve dibe. Welatiyên Myanmarê yên li vê yekê bihêrs dibin, di her fersendekê de jî çalakiyên cor be cor li dar dixin. Şevê din careke din bi derxistina deng darbe hate şermezarkirin. Artêşa dagirker ji bo rê li xwepêşandanan û helwestên civakê bigire vê carê malperên civakî qedexe dike. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ew ê ji bo binkeftina darbeyê di qada navnetewî de hemû derfetên xwe bi kar bînin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî dibêje egeriya cezakirina artêşa Myanmarê li ser mêzeya wan e. Di yekê Sibatê de artêşa Myanmarê li dijî desthilata welat derbeya leşkerî pêk anîbû. Ev yek jî bi hinceta ku di hilbijartina heştê Mijdara 2020 de nelirêtî pêk hatiye pêk anîbûn. Bi vê yekê bi sedan siyasetmedar û wezîr li welêt hatin binçavkirin. Artêşê ji bo rê li pêşiya bertekên civakê bigire heta demekê xetên înternet û telefonê qut kir. Lê Myanmarî li dijî derbeyê bê helwest neman û di her firsendê de derbekar şermezar kirin. Şevê din careke din bi çalakiyên sivîl li dijî derbeyê çalakî pêk hatin. Li bajarê Yangon gel bi derxistina deng, girtin û pêxistina ronahiyan helwesta xwe nîşan dan. Artêşa derbekar ya ku ji vê yekê bi hêrs bûye, di saetên sibehê de malpera civakî Facebook jî girt. Li aliyekî din bijîşkên li nexweşxaneyên cuda yên welat jî bi çalakiyekê pêkanîna derbeyê şermezar kirin û ketin giravê. Derbeyê di qada navnetewî de jî aciziyeke zêde daye avakirin. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres diyar kir ku ji bo jinavbirina derbeyê di qada navnetewî de tişta ku ji destê wan were wê bikin. Berdevka Koşka Spî Jen Psaki di daxuyaniya rojane ya ji çapemeniyê de li ser mijarê axivî. Psaki diyar kir ku rêveberiya Amerîka di vî warî de wê gavan biavêje û wiha got, Ez niha nikarim dîrokekê diyar bikim. Lê ev mijar yek ji xalên me yên destpêkê ye. Ji bo cezayên gengaz û avêtina gavan bi awayekî lez xebat têne meşandin. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jean Stoltenberg diyar kir ku ji bo NATO ji Efxanistanê hêzên xwe vekişîne divê biryara tevahî welatên hevalbend were girtin. Jean Stoltenberg piştî hevdîtina bi Serokwezîrê Belçîka Alexander De Croo re daxuyaniyek çapemeniyê da. Stoltenberg li ser pirsên vekişîna hêzên wan ji Efxanistanê wiha got, Divê biryara vekişîna bi hevalbendê NATO'yê re were dayîn. Em kîjan biryarê bidin jî wê her zehmet be. Sekreterê Giştî yê NATO'yê îşaret bi pêvajoya aştiyê ku niha di navbera Talîban û hikûmeta Efxanistanê de pêk tê kir û diyar kir ku eger hêzên wan vekişin wê ev yek bandorê li pêvajoyê jî bike. Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump 29 Sibata 2020 an bi peymana bi Talîbanê re îmza kirîbû û biryara vekişîna 2500 leşkerên xwe heta 15 Çileya 2021 an dabû. Rêveberiya nû ya Amerîkayê Joe Biden jî ragihandibû ku wê peymana aştiyê ya navbera aliyan careke din di ber çavan re derbas bike. Hêzên hewayî yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê çar balefirên bi yekî yên bombardûmanê şandin Norwêcê, Rûsya ev yek weke gefeke pênase kir û bertek nîşan da. Li gorî nûçeyên malpera Forbes, hêzên hewayî yên Amerîkayê wê li sînorê Rûsyayê cara yekemîn bi balefirên bi yek yên bombardûmanê tatbîqatekî bike. Balefirên ku ji eyaleta Teksasê rabûn wê li herêmeke naverasta Norwêcê ya baregeheke leşkerî ku Balefirên F-35 lê ne werin bicihkirin. Balefirên B-1 û F-35 wê di tetbîqata NATO'yê ya li Bakur û Bejahî de cih bigirin. Pisporê leşkerî Jerry Hendrix bi awayeke eşkere anî ziman ku erkê şandina balefirên B-1 ya ji bo herêmê heye û got, Bi zimanê Rûsya fam dike zext lê kirine. Pisporên leşkerî yên Norwêcê jî dibêjin Di rodana şereke navbera Amerîka û Rûsyayê de wê welat bibe qada şer. Di meha Çileyê de Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov bi hempişeyê xwe yê Norwêcê re axivî û aciziya welatê xwe ya ji bo kombûna hêzên leşkerî li ber sinorê xwe anîbû ziman. Hikûmeta Kanada lîsteya teror ya welatê xwe berfireh dike. Hikûmetê koma Proud Boys a rastgirên tundraw êrişî ku êrişî avahiya Kongreya Amerîkayê kiribû di nav de 13 kom xistin lîsteya terorê. Wezîrê Parastina Giştî yê Kanadayê Bill Baller di daxuyaniya çapemeniyê de diyar kir ku ji bo parastina ewlehiya tişta pêwist ew ê bikin. Baller diyar kir ku Proud Boys ango zarokên bi xurûr di nav de wan 13 komên alîgirên tundî yine xistin lîsteya terorê. Hikûmeta Kanadayê ev kom weke xeteriyeke mezin ya li ser civakê dibîne. Perê van koman jî di bankan de hatine cemidandin û ji bo kesên bi van koman re wê werin cezakirin. Herwiha. Li aliyeke din Wezîr Bêler di daxuyaniyekê de navê wan komên zêde yên ku xistine lîsteya terorê jî eşkere kir. Navê her 13 koman jî wiha ne. and the motivation of, of, of some to, to get out of this and get in front of this issue politically. And, and certainly the events of January 6th um, and, the, and, the, and you know, the, the, the public, great public concern arising from that, not unsurprisingly, uh, did initiate a political response. But this process of listing uh, a group as a terrorist entity cannot be political. It has to be based entirely on, on evidence of, of violence uh, that this group has been involved Li cîhanê vîrusa korona hîna jî li qadan bê ku astengiyekê li pêşiya xwe bibîne belav dibe. Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê ji bo rêgirtina li pêşiya vîrusê ketiye pey jêdera cihê ku vîrus jê derketî. Zanyarên navneteweyî yên li Çînê xebatên xwe li bajarê Wuhanê yê vîrus lê derketî didomînin. Zanyar ji bo koka vîrusa korona ya ku tevahî cîhan daye ber xwe derxînin ketine tevgerê. Li gorî tê zanîn cara yekê 2019 an li bajarê Wuhan yê Çînê derketibû. Herî zêde îdayên vîrus di laboratuarekê de hatiye çêkirin cihê xwe di rojevê de girt. Ev laboratuara jî dihate gotin li bajarê Wuhan yê eyaleta Hubei ya Çînê ye. Heta serokê berê ya Amerîkayê Donald Trump ev yek anîbû ziman û Çîn weke çêkerê vîrusê destnîşan kiribû. Lê zanyarên navneteweyî dibêjin vîrus bi koka xwe ji bûyerên xwezayî dibe ku pêk hatibe. Şandiya zanyarên navneteweyî berê xwe dan laboratuara qala wê tê kirin û dest bi lêkolînan kirin. Lê heta niha ti agahî li ser encamên wê parve nekirine. Di demeke lêgerîna li koka vîrusê dewam dike de jimara pêketiyên vîrusê 105 milyon derbas kirî û ji van jî nêzî 2 milyon û 281 hezar kes jî mirine. Erebistana Siûdî ji sala 2020 ve bi awayeke ne fermî jî be boykota malên Tirkî dike ji ber vê bi mehane bi sedan konteynerên dewleta Tirkiyê li gumrikên sinûrdar kiriye, her wiha bazirganên Tirkiyeyê dibêjin ew weke berê nikarin malan hinardeyê welatên Erebî bikin. Qeyrana siyasî ya navbera Tirkiye û Erebistana Siûdî de dewam dike û ev yekser bandorê li peywendiyên bazirganiyê yên her du welatan dike. Her çendî bi awayekî fermî rayedarên Siûdiyê qebûl nakin ambargo danîna ser malên Tirkî jî bi awayekî ne fermî di helwesta xwe ya boykotkirina malên Tirkî de di asta hikûmetê de dewam dikin. Li gorî nûçeyeke Sputnikê bi sedan sindoqên ji malên Tirkî pêk tên sê meh in li gumrikê hatine rawestandin û destûrê nadin ku derbasî Siûdiyê bibin. Bazirganên Tirk yên agahî dane vê malperê dibêjin ji ber ambargoya Riyad daniye ser Enqereyê hema bibêje hinardekirina malên Tirkî bi temamî rawestiyaye. Tê gotin malên ku berî niha bi çend mehan şandine jî heya niha li gumrikê sekinîne. Her wiha li gorî agahiyên ku ji bo vê malperê hatine dayîn, Tirkiye nikare malên xwe hinardeyî welatên komkara welatên Ereb bike û ev welat jî li dijî Tirkiyeyê bazarên berdêl çêdikin. Siûdiyê di nava 20 welatên sereke yên Tirkiyê hinarde jê red kiribû. Li gorî amarên hatine dayîn 92.5% kêm kiriye û ketiye rêza dawî. Şewat bela xwe ji Awustralya venake li bakur rojavayê paytexta Awustralya ya Rojava Pêriz ya ev çar roj in agirê ku daristan pê ketiye nehatiye vemirandin û heta niha 81 avahî şewitîne. Mifetîşê Navenda Rewşa Awarte û Agirkujê ya Rojavayê Awusturya Peter Stein diyar kir ku ji bo vemirandina agir 500 îtfaiye kar dikin. Ji ber rewşa nebaş ya hewa û şert û mercên heyî Tê gotin wê herî kêm ji bo vemirandina şewatê hefteyek pêwîst bike. Heta niha herêmeke zêdeyî 10,000 hektar bûye xwelî û 81 avahî jî êdî nikarin werin bikaranîn. Serokwezîrê Eyaleta Rojavayê Awustralya Mark McGowan jî ragihand ku agirê li nêzî paytextê ev çar roj in bi awayeke metirsîdar pê ketiye. Şewata daristanan bûye sedema hilweşîneke pir mezin. Em hemû bi kesên malên xwe winda kirî re difikirin. Di şewata ji Îlona 2019 heta Adara 2020 dewam kirî de 445 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Li welat ev şewatên ku weke Black Summer ango havîna reş tê naskirin, bo sedema şewata zêdeyî 18 milyon hektarî, 9352 avahî û bi milyonan heywanî. In just seconds, a mighty explosion. Li Somalê ji ber wêraniya keriyên kuliyan dayê avakirin cotkar ziyaneke zêde dibînin û hikûmeta welat ji rewşa awarte ragihand. Televizyona Dewletê ya Somalê li ser hesabê xwe yê Twitterê daxuyaniyek weşand û wiha got, Wezîrê Çandinî yê Somalî ji ber wêraniya keriyên kuliyan rewşa awarte ragihand. Beriya biryara pêwîst, piştî şêwira navbera Rêveberiya Wezareta Çandinî, Wezîrê Çandiniyê yê Eyaletê û Rêkxistina Çandinî û Xorekê ya Netewên Yekbûyî de hatiye girtin. Li gelek herêmên Kenya, Etopya û Sodanê jî rastî wêraniya keriyên kuliyan hatibû. Vê yekê jî gefeke mezin li ser xorekê kiribû. Sala derbasbûyî li herêmê bi sedhezaran zevî ji ber kuliyan ziyan dîtibû. Li herêmeke bi qasî yek kîlometre nêzî 40 heta 80 milyon kulî hene. Ev yek jî dihêle ku di rojekê de pêwîstiya xurekê ya 35,000 kesî bixwin. Keriyên kuliyan dikarin di rojekê de 150 kîlometre rê biçin. Belê bînerên hêja bûyer û geşedanên herî sereke û balkêşên li seranserê cîhanê me hewl da di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Heta roja şemiyê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.